Silav hevalên, hûn bi xêr hatin. Em ê divê dersê da li ser Cînavkên Pirsyarî Kî û kê bisekinin. Hevalên berê ku em behs bikin ka Cînavkên Pirsyarî bi kêrê çi tên, em wan çima bikartînin, em çawa bikartînin, di kêjan deman da, di kêjan rewşan da bikartînin. Ji bo em vê mijarê fêm bikin hevalên, divê ez hinekî behsa ergatîviyê bikim. Pişra em ê li gorî rêzê, li gorî deman ez ê nûmuneyên kê û kê nîşan bidim ji bo baştir were fêmkirin. Bi rastî ev mijareke gelekî giring e. Ez dixwazim ev bibe derseke wekî çawa em bibêjin, derseke bê hempak û kesê ku bixwaze vê mijarê hîn bibe û temaşe bike jê fêm bike hevalên. Careke din li derdora xwe negere û ev vîdyo, ev ders bi kêrî wî kesî were yan jî wê kesî were yan jî bi kêrî wê were. Hevalên zimanê me zimanekî nîv ergatîv e. Zimanê Kurdî zimanekî nîv ergatîv e. Bi taybetî Kurmancî hevalên zimanekî nîv ergatîv e. Ergatîvî çi ye hevalên? Ergatîvî wekî waneyeke ye, wekî em bêjin saziyeke ye. Mesela em bêjin çawa em behsa deman rawayan dikin, ergatîvî jî wekî wê ye. Mesela ergatîvî di Kurdî da di demên borî da derdkeve holê, lêbelê di dema niha, dema bê û dema bêya nêzik da em ergatîviyê nabînin. Di dema bê û dema niha da hevalên û dema bêya nêzik da. Ya jî em wiha bibêjin di dema niha û demên bê da Kurdî di rewşa akuzatîvê de ye. Di demên borî da hemû demên borî da Kurdî dibe ergatîv. Hevalên zimanên nîvergatîv çawa ne? Zimanên nîvergatîv di wan da di kom cînavkên hene. Komek mesela zimanê Kurdî em bibêjin di kom cînavkên me yên kesane hene. Komeke xwerû û komeke tewandî. Em koma xwerû bi taybetî di dema niha û demên bê de em bikartînin. Çi lêkerên gerguhêz û çi lêkerên negerguhêz da em lêkerên xwerû di hemû demên borî da bi tenê di lêkerên gerguhêz de bikartînin. Hevalên lêkerên gerguhêz û negerguhêz çi ye? Ez bi kurtahî behsa wê bikim. Demên pêş de ez ê li ser vê vîdyoyekî dersekê çêkim. Lêkerên gerguhêz, lêkerên ku bi bireserê hildidin. Mesela em bibêjin xwerin, em bibêjin şûştin, birin. Lêkerên vê awayî lêkerên ku bireserê hildidin. Mesela ez xwarinê dixwim, yan jî min xwarin xwar. Binêrin li vê derê bireser hilda. Min sêvek xwar. Binêrin li vê derê bireserek hilda. Lê gava ku em bibêjin ez çûm, tu em bêjin ketî, ew hat, divir da bireser tinê ye. Ji ber vê yekî hevalên zimanê me di demên borî da di lêkerên negerguhêz da jî di rewşa akuzatîv de ye. Koma cînavkên tewandî hevalên di dema niha da tenê wekî em bireser bikartînin. Mesela em bêjin cînavkên me yên tewandî kêjan in? Min, te, wî, wê, me, we, wan. Em van cînavkan di dema niha û di demên bê da tenê wekî bireser em bikartînin. Lê di hemû demên borî da wekî kirdet tên bikaranîn. Zimanên nîvergatîv wisa ne? Zimanên nîvergatîv di demên borî da hemû demên borî da di lêkerên gerguhêz da lêker li gorî bireserê tê kişandin. Ev otomat ji ber xwe cînavkên tewandî em bikartînin. Çimkî li wê derê êdî lêker li gorî kirdeyê nayê kişandin. Lê di dema niha da lêker li gorî kirdeyê, li gorî cînavkên xwerû, li gorî navdêrên xwerû tê kişandin. Ev taybetiya zimanê nîvergatîv e hevalên. Di zimanê nîvergatîv da di dema niha û demên bê da lêker me got li gorî çi? Li gorî kirdeyê tê kişandin. Li gorî kesê ku em bêjin tiştên ku kar dikin li gorî wan tên kişandin. Lê di demên borî da bereva jî vê yekê lêker li gorî bireserê tê kişandin û cînavkên tewandî em bikartînin. Hevalên cînavkên tewandî çi ne? Yan jî em bêjin cînavkên xwerû çi ne? Hûn dikarin di kanalê da wan peyda bikin, temaşe bikin. Heke hûn nizanin teqez divê hûn wan temaşe bikin. Yek jî hevalên mijara ergatîviyê, mijareke tewangbariyê ye, divê hûn vîdyoya qertafên tewangê jî temaşe bikin. Vîdyoya qertafên tewangê bi rastî ev giring e.
teqez divê hûn temaşe bikin. Lê heke hûn vê mijarê dizanin hewce nake. Hevalno zimanê me bi taybetî kurmancî di dema niha û demên bê de di lêkerên gerguhêz û negerguhêz de akuzatif e. Di demên borî de di lêkerên negerguhêz de akuzatif e, di lêkerên gerguhêz de ergatîv e hevalno. Wê çaxê rewş diguhere lêker li gorî bireserê tên kişandin. Hevalno ez ê di demên bê de li ser mijara ergatîviyê vîdyoyeke bi taybetî çêkim, ez ê dersekê bi taybetî çêkim. Bi rastî ev mijareke berfireh he. Lê min tenê niha wisa bi kurtahî behs kir ji bo ev mijar were fêmkirin. Min çima behsa ergatîviyê kir hevalno? Niha zimanê me de kirde û bireser heye. Di dema niha de kirde xwerû bireser ditewe. Di demên borî de bereva jî vê yekê bireser xwerû dimîne kirde ditewe. Ji ber vê yekê min ji were behsa ergatîviyê kir. Ev cînavkên pirsyarî jî bi vê awayî ne. Hevalno cînavkên pirsyarî ev her du kî û kê de zayen tune. Yani cinsiyet tune ye hevalno. Divan her duyan da cinsiyet tune. Lê çi heye? Tenê tewangê heye. Mesela min ha qasekî din lê binherin ev çawa çêdibe. Lê divê em vê yekî baş bizanin. Mesela gavaka em dibêjin kî, kê, em vir de behsa çi dikin? Em behsa zayendê nakin, em behsa cinsiyetê nakin. Em behsa navdêreke hekem bi cînavka kê bipirsin, em behsa navdêreke xwerû dikin. Em cînavka kê bikarbînin, em behsa navdêreke tewandî dikin. Yan jî cînavkeke tewandî. Hevalno em niha li mînakên xwe binherin, em ê baştir fêm bikin ka em çi dibêjin. Lê teqez divê hûn vê heta dawiyê temaşe bikin. Hevalên ku nû vê vîdyoyê temaşe dikin, em bêjin qet neçûne asta duyemîn û sêyemîn nû ev vîdyo vekirine, dibe ku jê fêm nekin, dibe ku ji axaftina min jî fêm nekin. Lê heval dikarin mesela bikevin kanalê hevalin heke we temaşe nekiribe yek di vîdyoya cînavkên xwerû, di du vîdyoya cînavkên tewandî, sisê vîdyoya qertafên tewangê. Divê hûn van her sê vîdyoyan temaşe bikin ji bo hûn mijara cînavkên pirsyarî fêm bikin. Min bi kurtahî behsa ergatîviyê kir, ez hêvî dikim hatibe fêmkirin. Heke nehatibe fêmkirin jî hevalno hûn dikarin pirs bikin. Yani qet xeman nexwin, hûn pirs bikin, ez ê bersivê bidim we. Hevalno em niha li mînakên xwe bidin, em pêşî bi cînavkên xwerû hevalno. Bi cînavkên xwerû me gotiye mînak bi cînavkên xwerû re. Em niha bi cînavkên xwerû em pirs bikin, em pirsan bikin ka ev çawa tê bikaranîn çawa çêdibe, em lê binherin. Cînavkê me yên xwerû kêjan bûn hevalno? Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Bi rastî ez naxwazim her tim van ducare bikim. Divê hûn xwe bikevin kanalê mijaran bişopînin hevalno, dersan bişopînin ji bo hûn mijarên din fêm bikin. Pirsa me ev e hevalno, heke em bi cînavkên xwerû re em cînavka pirsyariyê bikarbînin, em ê vê bikarbînin. Cînavka kî? Ez kî me? Pirsa me ev e. Bersiv, tu bawerî. Mesela mirov canan dipirse ne olsa ez kî me? Em canan ji xelkê jî dipirsin, ji hin kesên din jî. Em canan jî ji xwe dipirsin, ez kî me? Tu bawerî. Em bêjin min ji kesekî din pirsî, min got ez kî me, wî jî bersiv de got tu bawerî. Tu kî? Ez ronasim. Mesela em bêjin me ji kesekî pirsî, me got tu kî? Ez ronasim. Hevalno di dema niha de kirde her tim xwerû ye. Ji ber ku kirde xwerû ye, cînavka pirsyariyê kê em bikardînin. Cînavka pirsyariyê kê hevalno? Pirsa navdêrên xwerû dike. Pirsa peyvên xwerû dike. Pirsa em bibêjin cînavkên xwerû dike. Binêrin. Tu kî? Ez ronasim. Binêrin li vê de cînavka me xwerû. Ronas ne tev ya. Ez ronasim. Ew kê ye? Ew dilşa ye. Binêrin li vê derê me pirs kir, me cînavka pirsyariyê kê me kir û cînavka xwerû. Binêrin ew jî xwerû ye, ev jî xwerû ye, bersiv jî xwerû ye.
navdêra xwerû, dilşa binêrin, dilşa li vê derê xwerûya nehatiye tewandin. Me negot ew dilşayê ye, me got ew dilşa ye. Em kî ne? Hûn aşpêjin. Pirsa me çi bû? Em kî ne? Hûn aşpêjin. Ew ji me dipirse yan jî ji hin kesên din dipirse çi dibêje? Em kî ne? Em jî bersiv didin, em dibêjin hûn aşpêjin. Hûn kî ne? Em bijîşkin. Mesela hin kes ji me dipirsin ne wisa dibêjin hûn kî ne? Wê çaxê bersiva me dê çi be? Em bijîşkin dê bibe. Li vê derê binêrin hevalan navdêr xwerûman e, ne tewiyan e. Ew kî ne? Yan jî ew kî ne? Ew arda û berînin. Arda û berîn hevano ji ber ku di navin bi vî awayî diqede wekî in. Hevalo me di vir da çi kir? Me di vir da cînavka pirsyariyê kê bikar anî. Gava ku em bi cînavkên xwerû re em bikartînin. Ji ber ku gava ku em pirs dikin, em behsa navdêrekî xwerû dikin. Navdêreke xwerû dikin. Binêrin li vê derê navdêrên me em bêjin bawer, ronas, dilşa, aşpêj, bijîşk, arda û berîn ne tewiyan. Cînavkên me yên xwerû jî li vê derê ne tewiyan. Çima? Ji ber ku em li vê derê bi cînavka pirsyariyê kê pirsa navdêrên xwerû dikin. Hevano cînavkên pirsyarî kê û kê di dema niha da dibe kirde û di demên bê da. Dema niha û demên bê da dibe kirde. Cînavka pirsyarî kê jî di demên borî da dibe kirde. Lê di dema niha û demên bê da dibe biraser. Vê ji bîr nekin. Cînavka kê di dema niha û demên bê da nabe kirde dibe biraser. Hevano em niha çi bikin? Em niha cînavkên pirsyarî kê û kê li cem hev em bikarbînin ka em ça bikartînin, em hêdî wisa bikevin nava mijarê baştir fêm bikin. Hevalo me çi kir? Me nivîsa berê vê jê bir û me cînavkên pirsyarî kê û kê me danî kêleka hev, cem hev em pirsan dikin. Em çima bi vî awayî dikin? Çima kî tê pêşî kê li vê derê dimîne? Ji ber ku dema niha hevalo di dema niha û demên bê da kirde xwerû bireser tewandî ye hevalo. Binêrin cînavkên pirsyariyê ji ber vê yekê kê û kê ne. Yani li vê derê gava ku em dibêjin kê dibe, em behsa zayendê nakin. Em behsa navdêrekê tewandî dikin. Li vê derê kirde xwerû bireser tewandî ye. Binêrin bersiv kê dibe, dilşa zelalê dibe. Binêrin zelal li vê derê navdêr tewiya ye. Hekem wekî cînavk bikarbînin binêrin ew wê dibe. Binêrin wê yani zelal tewiya ye. Zelal jî li vê derê bûye kê. Em pirsê jî kê dikin, em pirsê ji hin kesan dikin. Li kesê hemberî xwe dikin. Ne wisa wekî din em ê pirsê jî kê bikin. Kê dibe, mesela em ji kesekî dipirsin, kê dibe, dilşa zelalê dibe. Binêrin zelal li vê derê tewiya. Çima? Li vê derê dilşa navdêr e û kirdeyê xwerû dimîne hevano. Di dema niha da me got kirde xwerû bireser tewandî dibe. Cînavkên pirsyariyê ji ber vê yekê derdikevin holê. Kê dibe, dilşa zelalê dibe, yan jî ew wê dibe. Îcar wê kete şûna zelalê. Li vê derê kê jî di şûna zelalê de ye. Kê dişîne, evîn dîlanê dişîne, ew wê dişîne. Binêrin hevano dîsa li vê derê kirde xwerû bireser tewandî. Li vê derê kê dişîne gava ku em dibêjin em behsa dîlanê dikin. Li vê derê evîn dîlanê dişîne, binêrin kirde evînê xwerû, dîlan bireser tewiya ji ber vê yekê hevano. Dema ku em pirsan dikin, em her tim pirsa kê dikin. Em kê nabêjin. Em ê kêyê qasekî din bikarbînin hevalo. Kê jî dibe kirde. Kengê dibe kirde? Di demên borî da dibe kirde. Di dema niha da dibe bireser. Vê yekê em ji bîr nekin hevalo. Lê hevalo kê, cînavka pirsyariyê kê di demên borî da di lêkerên negerguhêz da dibe kirde. Lê di lêkerên gerguhêz da dibe bireser. Lêkerên negerguhêz mesela bêjin lêkere hatin, razan, ketin,
em bibêjin ew negerguhêzin, em ê qesekî din lê binêrin. Kêkê hîn dike, bawer rêşadî hîn dike. Yan jî ew wî hîn dike. Birên hevalna pirsa me dîsa li vê derê kirde ji ber ku kê ye divê xwerû be, bireser divê tewandî be. Li vê derê kê hîn dike, bawer rêşadî hîn dike. Birên rêşadî tewiya ye. Hevalên navdêrên nêr jî ditewin. Birên li vê derê kê em wekî zayan nafikirin. Ji ber ku zayan nîne, em behsa navdêra tewandî dikin. Em bi cînavka pirsyarî pirsa navdêrekî dikin, îcar bersiva wê jî bawer rêşadî dibe. Rêşad jî tewiya ye. Li vê derê î hevalno kartafa tewangê ye ya ji bo navdêrên nêr e. Ji ber vê yekê min got heke hûn mijara kartafên tewangê nizanin divê tekez hûn temaşe bikin ji bo hûn ji vê mijarê baştir fêm bikin. Heke em şuna rêşadî de em cînavkê bikarbînin, em ê bibêjin ew wî hîn dike. Binêrin wî. Îcar rêşad heke em wekî cînavk em bikarbînin ew wî hîn dike. Yani ew bawer e, rêşad jî wî ye hîn dike. Kêkê naxapîne, dîsa behsa em pirs dikin hevalin. Kêkê naxapîne, dîsa li vê derê em pirs dikin, em pirsê ji kê dikin, em ji kesekî yan jî hin ji hin kesan dikin, yan jî em ji xwe dikin. Ronas serhedî naxapîne. Yan jî em wekî cînav bikarbînin ew wî naxapîne. Binêrin li vê derê hevalno kirde kê ji ber ku kirde kê xwerû dibîne, bireser tewandî serhedî li vê derê ronas hevalno em vê jî wisa bibin vê derê. Li vê derê kirde xwerû bireser tewiya, em wekî cînav bikarbînin em ê bibêjin wî. Ew wî naxapîne, wê çexê em vê jî bînin vê derê. Em çi bikin hevalna, em vê ewê jî em dikarin bibin cem ronas vî awê bi heva girêdin. Binên ronas li vê derê jî netewiya ji ber ku kirde ye ew wî naxapîne, li vê derê ew dîsa şûna ronas digire, wî jî şûna serhedî digire, serhed tewiya ye. Hevalna em niha vê jê bibin, em şûna vê de em çi bikin, em îcar cînavka pirsyariyê kê em ê bikarbînin, tenê kê em ê bikarbînin, em ê dilêkerên negerguhêz de bikarbînin. Bi lêkerên gerguhêz em çawa pirs dikin, em cînavka pirsyarî çawa bikartînin, em ê niha li wê binêrin. Hevalno em bala xwe bidinê me çi kir, me li vê derê me bi lêkerên negerguhêz me li vê derê çar hem nimûne dan, em ê niha li ser bisekirin ka me çi nivîsî, em ê çawa şîrove bikin vê. Hevalno pirsa me kê diçe? Bersiv dê çi be? Bersiv dê wiha be. Dê bibêje dilşad diçe. Em pirsê ji kê dikin, em pirsê ji kesekî dikin. Ne wisa? Mesela kê diçe. Em pirsê ji nasekî dikin. Li derdora xwe dikin. Mesela yan jî em xwe bi xwe serê xwe da em dibêjin, em bersiv didin. Lê bi piranî em pirsê ji kesên din dikin. Ji kesekî din dikin. Kê diçe? Dilşad diçe. Heke em wekî cînavk em bikarbînin ew diçe. Hevalno me li vê derê me çi kir, me lêkerên negerguhêz bikar anîn. Li vê derê lêkera çûnê lêkereke negerguhêz e. Lêker negerguhêz bireserê hilnadin. Li vê derê kê radizê, bersiv rêşad radizê. Yan jî em wekî cînavk em bikarbînin, em ê bibêjin ew radizê. Li vê derê me pirjimar kir hevalno. Em niha cînavkên kê û kê heke em bi awayekî pirjimar em bipirsin, em van her duyan bi hev re bikartînin. Em dibêjin kê û kê tên serhed û nûpeldar tên. Em wekî cînav bikarbînin bibêjin, em bibêjin ew tên. Binêrin dîsa li vê derê pirjimar, bersiva me pirjimar bû. Mesela kê û kê dikevin, li vê derê em pirs dikin ji kesekî din. Bersiva me gulîn û baran dikevin. Yan jî em bibêjin wekî cînav be, em ê bibêjin ew dikevin. Ew dikevin. Wekî bersiv. Hevalna em vê gava ku em bixwazin pirjimar bikin, em van her duyan wekî pirs em bikin, em vê awayî dikin hevalna di lêkerên negerguhêz de û dema niha de em vê awayî dibêjin kê û kê
Di zamanê devkî de nabêjin kê û kê, dibêjin kêkê. Yan jî wiha dibêjin kêkê. Yan jî dibêjin kîkî. Van her duyan bi hev re bikartînin, lê tevlihev dikin. Ji ber ku hevalên erka van her duyan bi rastî nayê zanin, ev jî ji ber ergatîvî ye, ji ber ku nebûna perwerde ye, ji ber ku em zimanê xwe baş nas nakin, ji ber vê yekê em van her duyan tevlihev dikin. Hevan em niha vê jê bibin, em mijar jî lêkerên gerguhêzan bikarbînin. Me niha çi kir? Me niha dema niha da binêrin. Mînak ji bo lêkerên gerguhêz dema niha. Em ê niha lêkerên ne gerguhêz em ê bikarbînin. Dîsa em ê bi cînav van cînavkan em ê bikarbînin. Em çawa bikartînin, em lê binêrin. Bi rastî hevalên ez dixwazim ev mijar zelal bibe. Careke din bila hûn li cihekî din negerin. Nebêjin ev mijar çi ye. Ji ber vê yekê divê hûn hatta dawiyê vîdyoyê temaşe bikin û baş fehm bikin. Ew tiştên min serî de ji got hevalên teqez divê hûn wan her sê vîdyoyan jî temaşe bikin. Hevalên ku em bibêjin wan her sê vîdyoyan nas nakin, yan jî ew mijar nexebitîne, divê wan mijaran bixebitin. Kêjan bûn cînavkên xwarî û cînavkên tewandê û qertefên tewangê teqez divê hûn temaşe bikin. Em niha vê jê bibin hevala em mînak heke mînakên din bidin. Belê hevalna me çi nivîsî me got mînak ji bo lêkerên gerguhêz dîsa dema niha. Em hê di dema niha de ne ji ber ku mijareke berfirê hevalon teqez divê em mînakên zêde zêde bidin ji bo careke din serê we tevlihev nebe. Me çi kir? Em ê niha lêkerên gerguhêz bikarbînin. Kê dixwîne? Dilşa dixwîne. Em wekî cînavk bibêjin ew dixwîne. Hevalon li vê derê nabe ku em bi cînavka pirsiyariyê kê bikin. Çima? Me got cînavka kê ji bo navderên xwarû ye. Em bikartînin. Di dema niha da û demên bê de. Vê yekê ji bîr nekin. Cînavka kê em di dema niha û demên bê de hem lêkerên gerguhêz de hem jî lêkerên ne gerguhêz de em bikartînin. Lê di demên borî de em ê qasekî din derbasî dema borî jî bibin. Di demên borî de bi tenê di lêkerên ne gerguhêz de tê bikaranîn. Em ê ji bo wê jî mînakê bidin. Dema borîya tê dayê. Pirsa me kê dixwe? Kê dixwe? Em ji kê pirs dikin hevalon kê dixwe? Em ji kesekî pirs dikin ne wisa? Em ji kesekî pirs dikin kê dixwe? Bersiv baran dixwe. Em wekî cînav lê binêrin ew dixwe. Binêrin dîsa li vê derê kesek ku kar dike baran li vê derê kirde ye. Me çi got di dema niha da kirde xwerû dimîne. Bireser hevalon ditewe li vê derê bireser me veşartî ye. Baran dixwe. Baran çi dixwe? Baran em bibêjin sêvê dixwe. Baran porteqalê dixwe. Ne wisa? Baran çayê ve dixwe. Şuna xwarinê de em dikarin wisa bikarbînin. Em wekî cînav bibêjin ew dixwe, ew xwarinê dixwe. Li vê derê dîsa bireser me veşartî ye. Hevalon bireser divir de xuya nake. Kê û kê dikelînin? Pirs vîya we ye. Bersiv gulîn û baran dikelînin. Em wekî cînav bibêjin ew dikelînin. Ew çi dikelînin? Ew hêkan dikelînin. Mesela yan jî ew kartolan dikelînin, patatan dikelînin. Li vê derê hevalon dîsa bireser me veşartî ye. Kê û kê heke me bireser nîşan bide. Kê û kê ev jî pirjimar e. Em ji heke pirjimar em bikin. Em pirsan bikin em vîya wayî dikin. Kê û kê dikelînin. Lê li vê derê bireser veşartî ye. Kê û kê kartolan dikelînin. Em bêjin kartol medanî vê derê. Gulîn û baran kartolan dikelînin. Ew kartolan dikelînin. Li vê derê bireser me veşartî ye. Lêker me gerguhêz e. Ji bo pirjimarê dîsa kê û kê dişon. Pirsa me bi vêya we ye. Em dîsa pirs dikin ji kesekî. Serhed û nûpelda dişon. Wekî cînav ew dişon. Ew çi dişon? Heke em bixwazin bireserê derxin holê. Ew firaqan dişon, ew kincan dişon, ew destên xwe dişon. Hevan em niha vê jê bibin, em vê jê bibin, em dema boriya têdayî de van her du cînavkên pirsiyariyê kê û kê em li kêlekê hev bikarbînin ka em dema borî re em ça bikartînin. Me dema niha da bikar anî ne wisa? Me got kê kê dibe, kê kê dişîne, ev dema niha ye. Îcar em dema boriya têdayî jî em lê binêrin ka ev ça tê bikar anîn.
Hevalno em niha lê binêrin mînak ji bo lêkerên gerguhêz dema boriya têdayî. Em li dema boriya têdayî binêrin. Me dema niha da me çi kir hevalin me vîya wê pirs dikir. Me digot kî kê dibe. Kî kê dibe. Dema niha da em wisa pirs dikin. Çima hevalin? Ji ber ku di dema niha da û demên bê da kirde xwerû bireser ditewe. Di demên borî da hevalin, di demên borî da îca çi dibe? Kirde ditewe bireser xwerû dimîne. Binêre loma cî guherîm. Di vê derê me îcar kê anî pêşî, me kê jî anî dawiya wê çima? Ji ber ku îcar li vê derê bireser kî ye. Bireser kî ye. Li vê derê kirde kê ye. Kê kî bir em pirs dikin bersiv dilşayê zelal bir. Binêrin dilşayê zelal bir. Li vê derê kirde dilşayê, li vê derê jî kirde cînavka pirsyariyê kê ye. Tewya ye. Ne wisa? Dilşa jî li vê derê tewya ye. Dilşayê zelal bir. Zelal li vê derê xwerûma. Çima? Di demên borî da bireser hevalin xwerû dimîne. Ev qaydeyeke di zimanê me da. Ji ber ku zimanê me zimanekî nîvergatîvî ye, di demên borî da lêker dikeve bin bandora bireserê û vê awayî tê kişandin. Wekî cînav jî wê ew bir. Binêrin wê. Kê dilşayê. Li vê derê jî em vê bînin bi vê ve girêdin kirde li vê derê kê ye cînavka pirsyarî kê kirde kê ye. Li vê derê bersiv dîsa kirde dilşa dilşa jî tewya. Li vê derê kirde tewya, dilşa tewya. Em wekî cînav jî bersiv bidin dîsa cînavka me jî ditewe. Wê ew bir. Kê kîşand wekî pirs em dikin. Kê kîşand evînê dîlan şand. Binêrin evîn li vê derê tewya, dîlan bireserê xwerûma. Em wekî cînav bersivê bidin. Wê ew şand. Binêrin wê kê ye? Wê evîne kirde ye, tewya ye. Li vê derê jî hevalin ew dîlan e bireser ne tewya. Di demên borî de bireser natewe. Vê ji bîr nekin. Li vê derê em vê jî bi vê ve girêdin kirdeyê ve. Ji ber ku em pirs dikin, pirsa me bi vê awayî em bi vê cînavka pirsyarî em bikin bersiv dîsa dê tewan dibe. Me çi got hevalin kê pirsa navdêrên tewandî dike, kê pirsa navdêrên xwerû dike. Di demên borî da cînavka pirsyariyê em kê wekî kirde bikartînin, di dema niha û demên bê da wekî bireser tê bikaranîn. Kê kê hinkir? Binêrin bawerî reşat hinkir. Em wekî cînav bibêjin wî ew hinkir. Wî kê ye? Bawerî. Hevana di zimanê me de berê Kurdan navdêrên nêr ditewandin. Lê niha natewînin, divê em vê jî bitewînin. Bawerî reşat hinkir. Mesela çawa em dibêjin evînê dîlan şand, bi me enteresan nayê, ne ecêb nayê. Divê bi vê awayî jî bi me ecêb nayê ji ber ku ev îya vê derê kartefa tewangê ya ji bo navdêrên nêr e. Em wekî cînak me got wî ew hinkir. Li vê derê bawer ji ber ku kirde ye, em bibin bi vê ve girêdin cînavka pirsyariyê dîsa li vê derê tewya. Kê kî nexapand em pirs dikin bersiv ronasî serhet nexapand. Wekî cînavke em bersiv bidin wî ew nexapand. Wî ew nexapand. Em wê bi ronasî ve girêdin ji ber ku kirde ronasî ye. Îcar ewanin vê derê vê jî bi kê ve girêdin ji ber ku kê jî li vê derê kirde ye û cînavka pirsyarî ye. Kê kî nexapand ronasî serhet nexapand. Wekî cînavke em bêjin wî ew nexapand. Ew kê ew jî serhed e. Em vê jî bi kê ve girêdin hevalin. Li vê derê bireser kê ye. Kê pirsa bireserê dike. Li vê derê kê kirde kê biresere. Li vê derê jî ronasî kirde serhet biresere. Wekî cînav li vê derê wî kirde li vê derê ew biresere. Hevalin me li vê derê me her du cînav li cem hev li kêleke hev me bikar anî. Îcar em tenê vê cînavkê em bikarbînin
ji ber ku demên borî de me got kê dibe kirde, em lê binêrin ev çawa tê bikaranîn, em mînakan bidin. Hevalno me çi got? Me got mînak ji bo lêkerên gerguhêz dema boriya tê dayî. Em niha mînakan ji bo vê yekê didin. Em car tenê cînavka pirsyarî em kê bikartînin di demên borî de ji ber ku demên borî de dibin kirde hevalno. Bo nimune kê xwend, dilşayê xwend. Wekî cînavken bibêjin, em ê bibêjin wê xwend. Mesela. Li vê derê hevalno binêrin dilşa tewya ye. Cînavka pirsyarî ji tewya ye. Lê ev cînavka pirsyarî de hevalno zayen tune. Mesela kê xwar, baranî xwar, wî xwar. Binêrin li vê derê pirsa me dîsa kê xwar, em li vê derê demên borî de kirde me got di tewe, bireser xwarû dimine. Li vê derê baranî. Binêrin kê em bi baranî em dîsa pirs dikin. Em dîsa cînavka pirsyarîyê bikartînin. Kê xwar, baranî xwar, wekî em bêjin cînavken bikarbînin, em ê bêjin wî xwar. Yani di vê cînavkê de hevalno zayen tune. Ez tim û tim ser sekinîm, bi rastî ev pir tê tevlihevkirin. Ez hêvî dikim ku we fehm kir. Li vê derê em wî bi kê ve girêdin? Em bi baranî ve girêdin ji ber ku li vê derê kirde baranî wî xwar. Lê wî çi xwar? Li vê derê biresereke veşartî heye hevalno. Mesela kê sêv xwar. Li vê derê em bêjin sêv heye, biresera me heye. Bersiv baranî sêv xwar, yan jî wî sêv xwar. Binêrin sêv ne tewya, lê cînavk li vê derê tewya. Kirde tewya. Hekem bawayekî pirjimar bipirsin, em pirjimar bipirsin, em ê çawa bipirsin, wê çaxê em ê wiha bikin. Kê û kî kelandin, gulînê û baranî kelandin. Bersiva me dê wiha be. Gulînê û baranî kelandin. Yan jî wan kelandin. Li vê derê hevalno heke bala we lê be, min lêker pirjimar kişand. Çima? Ev ina vê derê pirjimariya van her duyan nîşan nade. Lê pirjimariya çi nîşan dide? Pirjimariya bireserê. Li vê derê em bêjin hêk heye. Kê û kê hêk. Hêk kelandin. Pirjimariya em ê fêm dikin ku bireser pirjimar e. Di demên borî de me çi got? Lêker li gorî bireserê tê kişandin, li gorî kirdeyê na. Hevalno. Ez ê bi taybetî li ser yekjimar û pirjimariyê heye û hene. Em çawa pirsan dikin. Ez ê li ser vê yekê vîdyoyekî çêkim bi taybetî. Lê ez vê ji we re bibêjim kê û kê kelandin, em li vê derê behsa pirjimariyê dikin. Gulînê û baranî kelandin. Çi kelandin? Hêk. Yani çend hêk kelandin diyare. Heke hekek tenê biya wê çaxê me bigota kê û kê hêk keland. Me tenê keland bigota. Me in li vê derê ne dinivîsî? Bersiv gulînê û baranî hêk keland. Heke yekjimar biya. Lê pirjimar e me in pêva kir. Lêker li gorî bireserê me kişand. Ji ber ku di demên borî de lêker li gorî bireserê tê kişandin. Wan kelandin yani wan hêk kelandin. Kê û kê şûştin. Pirs bi vî awayê. Kê û kê şûştin. Nûpeldayê û serhedî şûştin. Wan şûştin. Lê li vê derê jî hevalno dîsa bireser veşartiye. Kê û kê kinc şûştin. Em bêjin kinc li vê derê heye. Bireser pirjimar e. Ina vê derê li gorî pirjimariyê me kişand. Nûpeldayê û serhedî kinc şûştin. Hevalno em niha di dema boriya tê dayî de lêkerê ne gerguhêz bikarbînin. Em lêkerê ne gerguhêz em çawa bikartînin bi cînavka pirsyariyê. Me li vê derê nivîsî mînak ji bo lêkerê ne gerguhêz dema boriya tê dayî. Li vê derê hevalno pirsa me kê raza? Ekem bersiv bidin em ê bibêjin reşad raza. Wekî cînavk em ê bibêjin ew raza. Hevalno di lêkerên ne gerguhêz de di dema borî de em cînavka pirsyariyê kê bikartînin. Kî. Em kê em nabêjin kê raza. Ji ber ku
Cînavka kî pirsa navderê xwerû dike. Li vê derê rêşat binêre xwerû ye, rêşat raza, ew raza. Ya din jî hevalna lêkerên ne gerguhêz bi reserê hilnadin. Ji ber vê yekê girde her tim xwerû dimîne. Kî çû? Dilşa çû. Wekî cînavken bikarbîne em bêjin ew çû. Birêne li vê derê dîsa pirsa me kî çû? Kî li vê derê behsa zayendê nake. Behsa navderê xwerû dike û ji ber ku li vê derê lêkera çûnê lêkerekî ne gerguhêz e, otomat hate pêşî kî çû, dilşa çû, ew çû. Heke em pirjimar pirsekî bikin ji bo pirjimariyê em behsa gelek kesan bikin. Em çi bibêjin? Em bibêjin kî û kê hatin. Ne wisa dibêjin? Mesela zimanê devkî da bi kurtahî dibêjin kê kê hatin. Li vê derê baş dernakeve mirov çi dibêje jî kê kê hatin dibêjin. Lê em ê wiha binivîsin kê û kê hatin wekî pirs, bersiv, serhed û nûpelde hatin. Yan jî em wekî cînavkê em bibêjin ew hatin. Binêr ew li vê derê dîsa dikeve şûna navderê xwerû. Kê û kê ketin, pirs bi vî awayê, bersiv, gilên û baran ketin. Em wekî cînavk bersiv bidin em ê bibêjin ew ketin. Li vê derê hevalên lêkera ketinê, lêkera hatinê, lêkera çûnê, lêkera razanê, lêkerên ne gerguhêzin bi reserê hilnadin. Ji ber ku bi reserê hilnadin, li vê derê em cînavkekî bikarbînin, divê cînavk xwerû be. Heke şûna cînavkê de navderek hebiya, navder jî dê xwerû biya. Mesela em bibêjin rizozan, em bêjin raza, em bêjin serhed, raza, em bêjin dîlan, çû. Vî awayî em dibêjin. Wekî encam hevalna em hatin dawiya waneya xwe ez hêvî dikim hate fêmkirin. Heke nehatibe fêmkirin hevalna hûn dikarin pirsan bikin. Lê heke nehatibe fêmkirin ez wekî pêşniyar dibêjim divê hûn dijwar temaşe bikin ji bo baş were fêmkirin. Ew tiştên min gotin hevalna di serî da ji bo ergatîvî ji kerema xwe heke we ew fêm nekiribe dîsa dijwar bikin, pirsên xwe bikin. Derheqê ergatîvî de heke tiştek nekete serê we pirs bikin ez ê berfireh ji were nivîsê jî ez ê dayînim binê şîrovê lê divê ev mijar bi rastî were fêmkirin. Hevalna ji bîr nekin ji kerema xwe bibin aboneyê kanalê û li derdora parve bikin ji bo hevalên din jî heya wan jî hebe. Heta waneyeke din bimînin di xweşiyê de dem baş.